Binêrên hêja xebata me a nasandina têgihên felsefeyî berdewam e û mijara vê vîdeoya me jî têgeha ansiklopediyayê ye. Ansiklopediya navê berhema ku di navbera salên 1751 û 1776 de ji aliyê fîlozofên ronahîdarî Parîs yên mîna Denis Diderot, D'Alembert, Voltaire, Rousseau, Holbach û helbetînûsî ve li Fransayê wekî 35 cildan hatiye weşandine. Fîlozofên ku di karê weşandina ansiklopediyayê de cih girtine, wiha bawerkirinê ku mirov bi cewera xwe baş in û heke ji bo wan pergalekî guncan, ango baş an jî münasîb peyda bibe, dê xweş bi pêş bikevin. Lewma jî hewl dane ku temamiya zanînî û ramanên zanistî yên sedsala 18 bigihînin hev û bi vî hawî raberî xwendevanan bikin.